Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmu teslim. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. بسم الله الرحمن الرحيم. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min ehlen we sehlen ji we re Xwedê û Pêxember ji we re zî bê aleyhi selatu wesselam. Taban hefte teqrîben du fîdyo edo doxînim sisê hesab teysîrî ji Xwedê Rebbil Alemîn emî ser umûrê dînê xwe emî den dikin û se dikim yanî çi tiştê di hesas û esasî û ê ji yanî ê tê xwestin ji me ez ser vê tiştî ji we re hewl didim. Meselok me heye hîro em kê ser deng in ser mişkilêd vê esrî ê em tê de ne. Meselê mêro û meselê jino û mişkilêd mêro û jino û quçko û ewlad îla xeyr zelik. Berî balê xwe pê din nisbetê telaq fi duwel Ewropa yanî teqrîben em nabên nod nehe bilo teqrîben 60% bê 70% bê ya çîşkê kêm e ya çîşkê zêde المهم nisbak pir bilind e telaq çêbiye. Vê rûna ser vê tiştî me den kir Robî got şêxê min ekê tiştekî te re bibêm tu dibê ser meselê dewletê Ewropa û miletê me û meselê telaq û nisbê meselen 90, 70, 80 çiqasî nisbê heye got bila tu zanibê ne bes Ewropa dibê her meselen li Êrfîn her Şeheba dibê nisbê 100% telaq çêbiye. Û sena telaq mişkile mebînê mêr û jin îla xêr zelik heye hesbînallah ve ni'mel wekîl. Taban vê tiştî nerind e. Em bibên wellahî tiştîkî mero pê serê xwe rokê înî vê tiştî nov me do çêbiye? Na tiştîkî seraheten nîhaîyen nerind e. Welaw em bibên meselen milletê din meselen Ereb bê, ecnebî bê, kî bê meselen vê tiştî cem wan do hebê, nov wan do hebê, hebî tinebî em ê ser xwe den dikin û ser milletê xwe. Hevo tiştîkî xas bi me û bi milletê me. Welî zelik vê fîdyo ku hîro ez ê çê dikim xisûsî ser me ye, ser milletê me ye. Yanî milletê me berê gî yo. Berê gî ji vîr mekin ê îştîrak nekirî bi qenatê min El Îslam û Nûr bi zimanê Kurdî win zanin ewel qenat mentiqê Efrîn ê dînî ê Îslamî min çêkirî Elhemdulillah Rabbil Alemîn. Menê milletê me înî umûrê dînê xwe zanibin û xaseten bi zimanê Kurmancî bi zimanê me em ê den dikin zimanê Efrînî menê milletê me gî ji me fehm kin umûrê dînê xwe zanibin Elhemdulillah Rabbil Alemîn. Pir tişto min ji we re den kirî meselen bi qenotê min de ser tehare mînel cenabê avdozkirin bi şekil temsîlî çû winkê serî xwe bûşûn çû winkê avdoz kin winkê çû lê mêkin hev helal e hev heram e sual û ji min pirs dikin telîqat ez cewabê we didim we heseb yanî hefte rokê ez ê xisûsî menê cewabê we bi we dim înşallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn îla xêr zalik fe vê qenata fexreke ji me re elhemdulillah mentiqê me de înî min çêkirî bi zimanê me ê Efrînî ye welî zelî qenotê me belo bikin ne menê tiştî menê milletê me bilo ewsع mecel bê nîtoq hîn fera bibe ji nohiyê qenotê me voyî ê El Îslam û Nûr bi zimanê Kurmancî bi zimanê Kurdî menê qenotê me pêgîne çiqasî Kurmancê me heye însanê me heye milletê me heye bilo gî zanibin înî vê qenoto heye bilo tê de îştîrak kin muşereke kin menê wan fêde bibînin û xêrî we û bî nefsil weqt xêr û sewab digînê min we û guşt û koro înşaellah biîznê Xwedê û teb'en fexrekî mezin ji me re bi navê El Îslam elhemdulillah min dir'e birî heva ser qenotê min ê din mûngî nas dikin navê xwe Kunûz el Enwar fî Alem el Esrar vê dir'a min bir elhemdulillah Rebbil Alemîn înî qenotê min ê din El Ruqye Şer'iyê ser meselê Şêx Luqiyo îla xêr zelik. Vê tiştî têdo heye. Elhemdulillah di nêw alemê gî qenotê min sêr dikin û fîdyo ê edo dixînim. Elhemdulillah Rebbil Alemîn hevo hîro fexrek mezin ji me ro. Innî mentiqê me do qenotik bi kurmancî heye ser umûr şer'e û qenotik din heye yek ji Efrînî qenotik vekirî û dir'e birî hevo fexrek ji me ro înşeallah û bi ê Xwedê ez ê pêgînim dir'ê ê dehebî bi ê Xwedê Rebbil Alemîn înşeallah bi îznê Xwedê. Aqbêl cem mentiqê me giştiko bê. Taban her kes mihtewa yonî innî însan jê fêde bibînê maro çêke Xwedê Rebbil Alemîn vê ro bê înşeallah. Berêgî em tiştekî bi we re bibên, Şêxê min çi sebeb vê tiştî hîro çêbûye nov miletê me û nov mujtemeyê me? Xaseten meselê telaq û meselê meşakil û tiştê dihano mebînê mêr û jin. Hûn bi xwe zanin yanî milet pir min ro deng dikin, bi Ewropa bê, Sûriye bê, ku derê bê min ro deng dikin, bi min ro îtîsal dikin. Her kesî çi mişkilê xwe heye min ro hewl didê û qon derî em konin em mişkilê wan hil dikin. Heger meselen bi oyet bê, bi dua bê, bi çi bê em kesî ro qusûr nokin elhemdulillah Rebbil Alemîn. Fe rû bi rû Dehe mêro min ro den dikin. Yanî mêr û jin min ro den dikin. Hev mêrî gende ser gende hez dike. Hev mêrî gende jinê xwe berdoyî. Hev jinê gende jinik mêrî xwe terikandî û çûye. Hev qiçikê xwe hîştî. Elmuhim royê belkî dehe telefon, 20 telefon, carna si telefon tên Resaîl ji min re tên ji dewletê Ewropa û ji derva gî miletê me ne, ê ereb jî hene û ê miletê me hene. Ê ji min re dişînê yo telaq yo hotî berdon hew mêrî xwe, yo mişkile heyê me bînê her diko, ye mêrî ginde çavî ginde derva île xêr zelik, yo jinê ginde mêrî xwe hîştî û qiçikê xwe hîştî û çûye. Berî gî ez tiştîkî bi we re bibêm. Esosê vê tiştî terbiye. Wellahî heger însan bi dînê xwe bê û bi edeb û bi ehlaq û bi terbiye bê û dêkê ginde û bavkî ginde terbiyak salih vana re kir û wekî dibên terbiyak salih çûçiki da heta mezin ber wana da eliman bi edeb û îhtîram fe vê însana êkê bi edeb û bi îhtîram bê heta mirin heta mirin mehme kellefil emr yanî jin çiqasî mêrî gêndê îşo bike çiqasî herê dû heram kevê çiqasî herê dû kabê kevê çi bike çi neke jinê gênde ê bi şeref wellahî ê bi dimnî şerefê xwe bê heta mirinê. Vey bi însan bi edeb û bi îhtîram wekî dibên ê terbîyet malê xwedanê xwe dîye êkê bi qan derî terbîyetê xwe bê êkê vê tonî bimînê heta mirinê ê bi edeb û îhtîram. Meselê Ewropa û meselê Sûrîye û ku derî bê bilo bê meselê telaq min bi we re got ewel ewel sebeb hevalê çi dinirê Terbiyê însên dinirê. Însan ser çi esasî mezin bî ji cem Xwedana êkê ser vê esasî bê. Illa Allahümme însan hene bi çûçiki de heta çikê mezin bî însanêkî şeqî bî bi vexwarinê û bi kabê û oraqîya paşê tewbet dike însanêkî salih dibe Elhamdulillah Rabbil Alemîn fe îzen Sebebê vê tiştî, vê mişkilo ê tiştî di me re çêdibe û derbas dibe, mesela heva li çi dinire, edebê însên û terbiyê însên molê xwedanî ginde. Însan bi edeb û îhtîram be, êkê vê tonî be, heta mirin be, welaw serî ginde qut kin, derva hudûdê xwe dernakeve ebeden. Hîro ez jî dibîsim Meselen jinik derketî dervo, kulfetî gindi li Sûriyê ye meselen. Qiçikê xwe meselen li Sûriyê ne. Ro dibe lem şemil çêdike ji bavik re çêdike ji qiçikê xwe re. Qiçikê gindi derê cem gindi. Bi kûn hîn yanî mêrik neket malê xwe, malê jinkê xwe, jinik diqewtîne dibe here ti îş îşî te cem min tine ye. Heva ecêbê xwe ji vê meselê dibînê. Xêr e? Meselen jinê min ez zanim çûye, hoqa sal bi min re ye. Berdî derket Ewropa û lem şemil ji min re çêkir. Ez û quçikê xwe em hotin, quçikê xwe bir û hîro min diqewtînê. Fiqêre nikanê ti îşo bike. Hiqûq dest ji no do dewletê Ewropa ye. Yonî nikanê ti îşo bike. Iro dibê fiqêre êkê birêkê dewlet bê ser quçikê xwe bibê nikanê. Êkê here cem jinê xwe, jinê gindi nêlê. Ti îşî te bi min tune ye. Ti îşî te bi quçikê min tune ye. Vê meselo pir çêbîye xakê min. Ji Xwedê xwe bitirs. Seke. Hevno wekî quçikê te no ewlodê te no heqê te vano ro heye heqê kulfetê te jî bi quçikê te ro jî hene. Em bibin telaq çêbî me bînê mêr û jin. El hedanê lîmen lîl um. Yanî dêk quçikî çûçik ê cem dêkê do bimînê heta quçik mezin bibin, balîx bibin, vê çaxna qadî, dewlet, hikûmet ê vana muxeyyer kin. Ê vê re bibe yarim tikê cem bavkî xwe bê, ew tikê cem dêkê xwe bê. Quçik gotin cem bavkî me ê herin cem bavkê. Heva min nahiyê şer'î ye û min nahiyetül qanûn. Meselen ê bibe. No ekê herim cem dêkê xwe. Ekê cem dêkê xwe do bimînê. Ê cem gende bimîne. Evo min nehît şer e. Welakin quçik çûçiki do heta mezin dibin, balix dibin, cem dêkê, wextin hedanê cem dêkê. Û êdî diyê heqê bovkê heye tim quçikê xwe bibînê, quçikê xwe ziyoret kê, meselen quçik herin cem bovkê, îla xêr zelik, heqê gende heye. We zanî? Yanî welaw telaq çêbî, telaq çênebî heqê gindi jî qiçki ro heye. Fehîr û haqa sal ti li Ewropa ye. Kulfetê te tê cem te, qiçik bi xwe re tînê paşê ti ti vê buhtaniyê bi kulfetê xwe ti dikê. Vê xwe vê xweyonetiyê ti bi kulfetê xwe ti dikê. Tu qiçik dibî û tu kulfetê xwe diqewtînê. Bi çi til dîn û bi çi til şerîet vê tiştî yanî heye. Vê tiştî merfûd refd tem. Ji Xwedê bitirs. Zanibe ti kê ber destî wî biskilê royê qiyometê, ê kê te muhasebe dike ser vê çitî. Vê fiqarî nikanê ti îşo bikê li Ewropa. Ti herê ti lê gilikê tê malî gindi xero bike tê bi hepsê kê. Hezar îş ê werê serî gindi. Welî zelik fiqêra hiskit dibê nikanê ti îş bike. Vê meselo pir çê bîye. Ê ji metêr do hinek henî gihîştin metêr qiçikî xwe dibin û kulfetî xwe diqewtînin. Yo ba'dî hotin mol îşlo bi serî kulfetî xwe dikin, dikin hepsî quçikê xwe dibin. Vê meselo pir çêbîye. Tayb hevo edeb û ehloq te ji ku dohanî vê tiştî? Vê edebo vê terbiyo te ji ku dohanî? Vê tişto caîz e? Şer'en vê tiştî caîz e? Ne caîz e. Ne eb we re dibê yanî hinek hene min re dibê şêxê min çi sebeb telaq û der çêbîye? Ya exî ewwel sebeb mesele terbiyê însên dinirê. Însan bi terbiye bê, bi edeb û îhtîram bê, wellahî vê îşî nake welew tu serîgê diqit kê. Bes însan vê edeb û vê îhtîram bê, çi kir ê bikê. Heva yek ê didiyê, çaxê em li Sûriyê bîn, mesela li Heleb bîn, li Êrfîn bîn, li mentîqeyê do bîn, em li ku derê bîn, yaxê wede Ne wekî nok nobî. Yanî meselen jin ne wirî bilivîyo, ne wirî îşik bikiro, nikanî bişixilîyo, nikanî meselen emrik meselen meşûrik xwe heye, ew meselen şûrik xwe heye ne wirî bikiro île xêr zelik. Em warin ji nahiyê şer'e û dîn, Pêxember aleyhî selatû weselam dibê înnemen nîsa'u şeqaîqur rîcal. Înnemen nîsa'u şeqaîqur rîcal. Yanî jin û mêr wekî hev in e ya exî wekî hev in e. Yanî wekî heqê te heye heqê jinê te jî heye. Heqê jinê te hîro tikê lê mehrûm neke ji kêjê ginde. Ji xerciqê gende meselen, ji xornê gende, ji terbiyet îla xêr zelik. Terbiyetê quçko. Tikê ber kulfetê xwe meselen limê û avdas bielmînê, ber quçkê xwe tikê bielmînê. Tikê terbiye ber quçkê xwe bielmînê. Tikê zulmetîyo bi kulfetê xwe neke, bi jinê xwe tikê neke, bi quçikê xwe neke. Voyê ê li quçikê xwe dixwîne sibê heto hîvorî û ê şûrê pîs û xerob bi quçikê xwe ro dike û ê xebero bi quçikê xwe ro dibe û ê li quçikê xwe dixwîne û ê zulmetîyo bi quçikê xwe dike û vê zulmetîyo bi jinê xwe dike. Wextê win çûn Ewropa vê fiqorî yonî wede. Wed'ek din dibînê dervo. Hurriyê jê re çêdibe. Ne me'nesê hurriyê innî êkê herê bifiltê. Na, haşo gênde. Însanî bi terbiye nafiltê. Bes qesdê me çi ye? Herkî vêjin ku cem kulfetî xwe zilm dî û çi dî û çi nedî Xwedê Rebbil Alemîn zanê û vê êksiko vê jina zanê ji vê mêrî çi dî çi nedî wextê derê Ewropa vê me'nê tê geyrandin. Yanî mêr hîr û wextê zilmetî û bi jinê xwe dikin. Win heqê jinê xwe win nadin. Sibê heta hîvarî vê telefona dest te da ser TikTok, ser tewasul meselen el îctîmaî îla xeyr zalik yanî mewaqi îctîmaîye, mewaqi el tewasul ser TikTok sibê heta hîvarî, ser Facebook sibê heta hîvarî, ser Înstîgram tu bi qîza re deng dikî, tu bi jina re deng dikî û jinê te Heger bes telefon veke jinê te kulfetê te bes telefon veke tu bi kî re deng dikê? Hevo kî ye? Tu xêr deng dikê? Tu xêr vê saeto deng dikê? Bi kum bi dêk re deng dikê, bi vik re deng dikê, bi birêk re deng dikê, bi xakî ginde re, hevalê ginde, jin besa vê re deng dikê, tu bi xêr deng dikê. Teyb ya axê ya kulfet sibê heta hîvorî tu ser telefon e nizam tu çi dikê tu çi nakê. Tu bi kî re den dikê, tu bi kî re den nokê, tu çi sêr dikê, çi sêr nokê. Ez te muhasebet nokim. Ev te re nabêm tu bi kî re den dikê. Saetê telefon min girt tu min muhasebet dikê, tu bi kî re den dikê, tu bi kî re den nokê. Tu jinê xwe re we dibê. Yanî sîqetê te bi jinê te tine ye. Haqo sal namûsê te û şerefê te hesin kir û mehfezet kir. Qiçkê te terbiyet kir, qiçkê te mezin kir, el erbe eşrîn. Hîro sîqetê te bi jinê te nemayî. Wextê sîqa mêr, wextê sîqa bi xwe nake meselen, feqd sîqa cem însên namînê se bi kesî jî sîqet nake. Fe îzen wekî nefsê te heye, nefsê jinê te jî heye, heqê gindê jî heye. Ji gî nahiyê de zilim heram e. Ji nav ji de do. Jinê te, kulfetê te heva ne însan e, ne benî adem e heta tu heqê gindi bidê. Ha? Ne bi nefs e, tu heqê heqê gindi tu bidê. Jin hene fiqêre dibê kulfetê me derin odê din xew dikin. Heva şer'en heram e vê tiştî ne caîz in. Nameşe tu jinê xwe bêle. Nameşe, nameşe tu here bi odak xewkê û gindi bi odak xewkê. Jin fiqêre êkê çi bike ser mêr wekir. Manê çi tu we dikê? Manê tu herê ser telefon. Tu bi kêfî xwe filanî filanî rî deng ke. Jinê te vê îşî bike eceb tu şer jê nake, tu nakujê. Erê şêx ez ê bikujim. Ha, ema tu wa bikê ê te mesmûh e. Tu wa bikê ê te mesmûh e, bes jinê te ne mesmûh e. Bes însanî bi şeref, bi şerefê xwe vê îşî nake û semih nakî vê îşî bikê. Berê min. Feize vêjin ku heqo îş li mentîqê do dî, li molê xwe do dî, wextê derdikeve Ewropa, ne me'na sê innî wellahî jinik herrîyê vê re çêbî, innî bî me'na lemme herrîyê vê re çêbî, innî derê îşo dike, xwedê neke îşî pîs dike, îşî namûsizîyo dike der no, haşo gênde. Haşo haşo eyî însan bê, em ser vê tiştî der nakin. Bes wextê çû derva, Gende bi merhelok bî, ji vê merhelo derket çû merhelok din. Lake exî li xwe hesî hesî înnî ez hîro însan im ya, ez benî adem. Ne mena sê înnî hurrîye yanî felet înnî bifiltê na, hurrîye înnî hîro li xwe hesî ya exî wella ez hurr im, ez însan im, ez benî adem im, ne kevir im. Jinik vê maneyê ji mêrî xwe xûli dibe, ji mêrî xwe diqherê, ji mêrî xwe ew dibe, mêrî gindi. Bi kabê lîst, bi jina re deng kir, bi qîzê re deng kir. Çavê gindi dervo bî, heqê jinê xwe nedo, ji xewkirinê, ji pero, ji xerciq, ji kunjodo, ji min nahye el atîfîye, el madîye, el manewîye te heqê jinê xwe nedo. Tayeb heva êkê çi bike tayeb hîro? Heqê te hîro heye, heqê jinê te tune ye. Ha? Kema tedîn tudan, wekî tu dikê tu kê bibînî jî. Hevû hedîsê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Feîzen jin ê bi şerefê xwe û bi edeb û bi îhtîram û bi terbîye bî, ti îşa nakê qesawesiz be. Bes hîro ez jî sûc yanî bi mêra dikim 100% sûcê mêra ye. Wellahî seke. Ne tu li Ewropa bê, tu li ku derê bê, tu ji jinê xwe hez kê. Meselen heqê jinê xwe tu bidê, atifiyen, me'newiyen, maddiyen, îctîmaiyen, kîjanî nahiyê do tu heqê jinê xwe bidê, wellahî jinê te ê bi dest te do wekî wekî ew bê. Tu çû dixwazî ê ji te re wa bikê. Bes hîro vê êksiko fiqêra wextê te dibînê tu ne mehebbê didî gildi û ne atîfê û ne erê û ne no sonkê vê jinkor kok tune ye tu heqî wî nadê. Tayb heva bi çi tiltûnî êkê ji te hez kê? Bi çi tiltûnî êkê warê cem te rûnê? Bi çi tiltûnî êkê te ro deng kê? Wextê bi te ro deng dikê tu nav çavê gildi bi şûro dixînê û tu ew dikê. Şûrê pîs didikê. Tu xebera vê ro dibê. Dêko te û xokî te û ne mêr hen wa dikin, wa dikin, walla wa dikin. Te vê jinko êkê ku do bi xwe do here, êkê çi bike fiqêra? Êkê te biqewtînê. Êkê te biqewtînê, êkê quçikê xwe bibê, êkê li te gilikê. Ema tu însanekî bîedeb û îhtîram bî vê îşî nokê. Fa birêd min Xwedê û pêxember ji we razî bê, mêr bê ew jin bê, jin êksek qîmetî kulfetî xwe zanibe, heqê gêndi bide, ji mehebbê, ji atîfê çi dixwazê jê re bike, el erbeeşê zirar tine û kulfet tijî. Jin însanînî pir nermik in nermik in wellahî pir nermik in tu konê bi şûrikê tu kulfetê xwe tu jinê xwe tu ew bikê meselen tu ji nahiyê xwe do bikişînê welakin ضمن الاصول yonî guneyê hew jî însan e wekî tu însan e yonî tu dibê ez hir im min çi kirî min çi nekirî ya axî hew jî hir e hir e hir e yonî Xwedê Rebbil Alemîn wextê em xelq kirin em ehrar in e. Yanî çi manasê em ehror in? Em ne ebîd in. Em ji zikî dêkê xwe de hatin dinê de. Em mezin bîn li derve bîn. Em ne li hepsê bîn. Em ne ebîd bîn. Hîro, hîro ya axî Allah yerda elêk her tiştekî bi şûrê dirind dibe. Her tiştekî bi aqil dimeşe. Her tiştekî bi şûrik xweş dibe. Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxemberî me sallallahu teala aleyhi ve sellem xêr em îbret jê hilînanin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê dihat malê xwe diket malê xwe digot Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Jinê gindi digot ve aleykeselam ve rahmetullahi teala ve berekat radibî diçû cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dikenî bi meken û bi mesqere ser serî min bi ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem tu bi xêr û selomet hot Xwedê ji te razî bê saet xweş şûrik xweş Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem diket bi ken bi mesqere bi jinê xwe re tim vê re mesqeriya dikir kora bi jinê xwe re dikir Aîşe radiyallahu anha dibê Pêxember aleyhi selatu weselam kane yexsifu ne'le Meselen şekolê Pêxember aleyhi selat we selam şimkê ginde, ne'lê ginde, wextê xero dibî bi xwe didurût sallallahu aleyhi we sellem. Kane yexsifu ne'le. Kinjê ginde meselen parçe dibî didurût sallallahu aleyhi we sellem. We kane yuknisu beytehu sallallahu aleyhi we sellem. Malê xwe bi xweş dikir, pak dikir. Dikir hev. Bi Aîşe re yardim dikir, bi jinê xwe re. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem tekebbur cem ginde tine bî. Jin vê tiştî hez dikin, wextê tu hîro bi jinê xwe re tu har dikê, tu koro dikê der, ne eyb e vê tiştî, ne heram e vê tiştî. Hîro tu ket malê xwe bi ken û mesqere selamu aleykum kulfet tu çûye, kulfet çi gerekê te ye? Mesela bi telefon berê tu werê mal kulfet çi gerekê te ye, çi ji te re wînim? Xidre, xwarin, vexwarin çi kêm heye ez ji te re wînim. Jinik çiqasî şad dibe vê tûnî. Tu tê hindir selamu aleykum. Jinik hana kêf dike we aleykum selam kulfet ehle we sehle ser serî min wextê tu bi ken û mesxere tu hat malê xwe tu rûniştî tu vê re mesxerîyo bikê meselen heqî gêndi tu bi gêndi dê çi dixwazê tu jê re bikê meselen jinê te kulfetê te ê tu zanê tu vê tûnî tu bikê kulfetê te û jinê te êkê wekî gul bê ha gul gul çîçek hano ber destê te êkê bigerê dûr te êkê biftilê û bigerê tikê zanibê çû çi tiltûnî tikê bi jinê xwe re teamul kê ya axî. Jin bi xwe însanekî nermik in e, însanekî etûfî ne, însanekî wekî tu dixwazê nerm in e, bi şûrê nerm, bi hezkirin, bi şûrik xweş tu konê jinê xwe ew bikî. Bes welakê tu bi şûrê sert, tu werê hindir, jinik fiqêre sibê heto hîvarî sikiniyê, kulfetê ginde dervo ye. Ya çûyê şedê dirîzê, ya çûyê meşrûb vedixê. Yo çûye meselen sehra cem hevalê xwe, hîvalî ê were serê xwe ê biftilîne, berê xwe biftilîne û serê xwe ê dîne wê xewkê. Ya Rabbî dexîlek. Fiqêre sibê heta hîvalî lê di sebir dike, bi kon derketî sehra û der û naşixile jî, hîvalî wextê tê vê êksikalê rêkê mêrê xwe dinere. Mêr hat, serî xwe ê dîne, ê berî xwe wê dibike ê xewkê, ya bi telefon bigire, ê têkeve TikTok, Yo ê têkeve Instagram, yo Messenger, yo nizanim çi û jênê xwe ê bêle quçikê xwe bêle. Nobê kulfet ti çûye, hele kulfet ti ji ku didixê, ti ji ku derê vedixê, quçik çûne, tu we nobê te vê jin ku di lê gindeyekê ji te sor nebê. Di lê gindeyekê ti ji te reş nebê. Û hîn ti xebera ti bi jênê xwe re dibê. Û hîn quçikê xwe dixînê. Yaxî tu wextê însanêkî muhterem bî, tu bi edebê xwe û îhtîramê xwe mêr ha. Tu qîmetê ji jinê xwe zanibe, wellahî jinê te vê îşî nake. Mustehîl û sabi'il mustehîl û teheddî eyî însên re bibe ez bi jinê xwe re qusûr dikim û jinê te te berdê ew îş bi serî te bike. Haşa! Jinê bi edeb û îhtîram û bi terbîye vê îşî nake. Ema tu hîro tu vê re teqsîr bike, vê jinka êkê çi bike teyib? Rokê, du roj, sê roj, heftokê, salekê, dehe sal û paşê jin hene 20 sal mêrî xwe tehmil kirine. Jin hene dehe sal mêrî xwe tehmil kirine. Hinek hene bi salê mêrî xwe tehmil kirine û paşê teyib. Hev jî însan e, hev jî benî adem e. Yanî ye însan ye mêr heqê te heye tu çi bike tu çi neke heqê vê jinka tune ye. Yanî heqê gende tune ye tu bidê. Ji nahiye atîfiyen, ji nahiye me'newiyen, meddiyen, îctîmaiyen, ji gî nahiyê de. Tu jinê xwe mehrûm dikê ji dêkê xwe, bavkê xwe me fehm kir. Tu jinê xwe mehrûm dikê innî derkeve her cem cîranek xwe, hevalek xwe me fehm kir. Tu jinê xwe meselen mehrûm dikê ji xewê me fehm kir. Teyê ji pero, ji xerciq, ji quçko, ji mehebbê. Xwedê ji te razî be. Rebbil Alemîn dibê çi royê qeyametê Bismillahirrahmanirrahim Weqîfûhum innehum mes'ûlûn Wellahî vê zilmetiyê û vê tiştî ê tu bi jinê xwe re dikê bi kulfetî xwe re royê qeyametê Rebbil Alemîn te nêle. Royê qeyametê ber destê Xwedê wextê tu kê biskinê Xwedê wextê kê ji te pirs kê gûştî rûçikî te yê kê bikevê erdê heyaen minallah û tu kê çû cewabê xwe bi Xwedê Rebbil Alemîn dê. Jin lewmet mekin, tim mebên jin û jin û jin. Jin ne hono ne. Jin ser serî me ne. Wellahî wekî jin tine ne. Jin gî bi edeb û bi îhtîram û bi ehloq wekî jin ebeden tine ye û xaseten ê me. Xaseten ê me. Gî bi terbîye ne, gî bi edeb, gî bi îhtîram. Welakin mêr hîro wextê tu heqê jinê xwe tu nedê, Ancax tu xwe lewme dikî. Berê tu eyî îş tu bikê, hesabê Rebbê xwe bike. Berê tu eyî îş bikê, zanibê innî heva eksik heqê gende heye ya exî goşt goşt û xûn û esab. Tu bi mihê bi mihê tu nêzîk jinê xwe nabê. Tu cem gende xew nakê. Tu dêlê bi odak xew kê. Ne tu derê cem gende û ne tu tê tebe. Însanê, benî adem, ya axî nefsê xwe sekit. Tu razî dibê ji xwe re. Hêr û wextê tu derê zînetloqê ya tu dikê meselen îşê heram tu dikê. Tu hesabê malê xwe nakê. Rokê sê şebo bine. Bi yekî re gotin mişe em kê herin sehrok heye, sehrok ele kêf kêfek. Yanî ji gî do heye. Jin, vexwarin, ka bê tu çi dixwazî tê do heye. Temam. Lawkek ji vano heye qîzê gende xakê gende mefqûdê ji sala mefqûdo kes nizane kanî ye. Ji sala. Got miş em kê herin sehrok xweş heye hevalê lêwik re gotin sehrok heye em kê herin got temam em ê herin. Hevna çûn malekê bi xwe malekê rûniştin î vedixwin direqisin jin hatin ketin direqisin der ciyet muherremet welîyezû bîllah cînê zînetliqiyo. Şebab ketin hindir derketin arta kî êkê herê hindir lêwik vayî bi hevalê xwe re çû. Ket hindir, êkê her cem jin ke îşî herêm bike, ket hindir û derket. Derket mezdûm e. Didê girî, dicirfe, serê xwe li dîwêr dixîne. Hevalê ginde bazên girtin ya axê heval serî xwe dîwêr dixîne. Heval seri birîn bibe, ew bibe îşik werê sêri. Filan xêr înşallah çi heye? Tu manê çi tu bi xwe we dike? Didêgirî, didêgirî, didêgirî nikonê denkê. Dicirfê, ket erdê, oqil serê çi, çû. Bi zûrê sohê kiri robî lawik. Ya çaye, çaye, tu ketin dir de qokê tu derket manê çi? قال هل تعلمون من كان موجود في هذه الغرفة؟ Hûn zanin kî îçî odê de hebî erketim? Min kê îşî helîn bikiro? Got no em nizanin. قال إنها أختي. Allah, Allah, Allah. Got xakê min e. Ket hindir êkê zînetliqiyo bikê sekir weîs xakî gêndiyê vayî hindo biyê bi sala derket. Didê girî! Aqil sêri do nemo. Elmuhim mesele çêbî şebo bi qîzik birin û el erbaa eşrîn û kir sûcê xwe mesele hel kirin îla axirîhî bes nuqta li ku derê ye? Kema innehu leke irdun fe inne linnasi a'radu. Ya mêr, wextê tu jinê xwe tu dilê tu derê zînetliqiyo tu dikê û sehra û meşrûb û der, kema innehu leke irdun wekî namûsê te heye, jinê te heye, xokê te heye, şerefê te heye, kema innehu leke irdun fe inne linnasi a'radu. Seke vê mewqifo sekin. Kema tedîn tudan. Hîro wextê tu bi telefon îşî herom tu dikê, tiştî herom tu sêr dikê, bi herombîn tu den dikê, bi filon ro filon ro tu dikevê dero, yo tu îşno tu dikê, yo tu dehrê sehra û nizam çi û çi. Bîr meke. Rebbil Alemîn reqîbê te muraqebet dike. Jinê te heye, qiçikê te hene, xokê te hene, dêkê te hene îla xêr zelik. Hesabê Rebbê xwe bike, hesabî dînê xwe bike. Feîzen ya kulfet heqê jinê xwe bide 100% bide û ez kefîl im ê bi te re wekî dest bê. Kulfetî te ji gî nohiyê do heqê gende bide, nermik mi vê re çi dixwazê jê re bike dimn el usûl û sekê jinê te êkê çû bibe. Çêrê talaq nabe. Qiçikê xwe nabe. Ji te aciz nabe. Ema tu vê îşî tîgî tu wînê serî kulfetê xwe û jinê xwe orto ji te aciz dibe. Çi kir ê bike, ê te bêlê. Qiçikê te ê bêlê, ê gî bike. Ez ser vê tiştî teşcî nakim, ez dibêm jin welew ser kuştinê xwe vê îşî nake. Bes hesabî gî bikin. Wekî tu însan e, tu bi xwe ne, bi îhsas, vê jinko vê êksiko jî vê tu nîye. Wekî Pêxember eleyhî selatû weselam bike, heqê jinê xwe bide exî fillah. Îzen sebebê muşkilê ê selef hevol terbiyê însên dinirê û ê didiyê merî ji Xwedê Rebbil Alemîn bitirsê ne herê Ewropa, herê ku derê bê ê bi şerefê xwe bi nomûsî xwe bê ê kulfetê xwe mehfeza dikê ew kulfet ê jinê xwe mehfeza dikê û qiçkê xwe el erbaa eşrîn. Ware hîro vê jinko fiqêre vê kulfetî gênde vê ro ne rind e çî îşî ne rind heyê dikê orto vê jinko yella Ê telefon Şêx Hesen bike, Şêx Hesen xwe dêke. Qurbon te bim, qurbon ûcêqê ewjoqê te bim, ez çi bikim, kulfetê min hono hono ye. Dua ez î bidim, ayet bidim, hono bixwîn, hono bike, belkî Xwedê hîdayet ke. Fiqîra êkê çi bike? Ne konê bi dêkê xwe re wa bibe. Dêk berê nexweş e. Bovik berê Ellay Se'dê gende be. Êkê bi xakê xwe re wa bê be, xakê gende hîn jê xerobtir e. Vê êk siko êkê yanî ku do here? Şêxê min Şêx Hesen wella mesele hono hono bîye. Here xokê min vê du'ê bike, be Xwedê bigere belkî Xwedê kulfetî te mîrî te hîdoyet ke. Yanî berî dêk nexweş e. Berê bovik Ellay Se'dê gende be, xakê gende Ellay Se'dê gende be, êkê bi kî re wa bibe? Bi dêk re wa bibe yarim Sebir ke, yarim sebir ke, rokê, du ro, salekê, du sal û 10 sal û paşê însan ê bifecirê, heddî însên heye. Xêr ti dêlê meselen jinê te fiqêre bibigim, dêkê ro we bibê, ê dir ro we bibê, meselen meselê min hana ye, kulfetê min hana ye, heqê min nadê, xêr e. Heqê gindi bide ya exî. Hêro jinê te êkê herê cem dêkê ti xêr ti nêlê. Pir mêr hene jinê xwe nêlin herin. Jin her êkê herê cem xokê xwe nêlin. Êkê çîçkê derkevê nêlin. Yaxî ne hono ye, ne hono ye. Dînê me dînek yisr e, dînê me dînek mihebbê ye, dînê me dînek bi edeb û îhtîram û ehlaq hev dînê me ye, dînê me dînek tesamuh e îla xêr zalik. Hîro meselen wextê vê aîla. Vê mişkile ket vê aîlo tiştov mesele vê aîlo de çêbî qiçik jî hindo dibin. Qiçik jî hindo dibin, hindo dibin. Qîz meselen mezin dibe derê bi kêfê xwe ji filanî hez dike, derê dizewce yo derê direve îşno dike ti newîrê vêro bike û xaseten ti dervo ye. Ewlodê we çi kirin çi nekirin î dikin. Yanî yekê ji derso ji te hilîne ya axî. Loyî te hîro wextê dibînê tu cuxre vedixê hew jî yekê cuxre vexê. Wextê tu dibînê inî wextê te dibînê tu oraqiyê tu vedixê hew jî yekê vexê. Loyî te wextê te dibînê tu derî îşî heram dikê hew jî dikê. Qîzik wextê dibînê dêke bi kêf derê derdikevê û tê û îşno dikê rûder hew jî êkê we bikê. Feîzen ne bes win hindo dibin, ye mêrn û ye jinin û wextê win hindo dibin win qiçikê xwe jî hindo dikin. Ewlodê xwe jî win hindo dikin. Xwedê ji we razî bê. Yanî ê esas se demirî ê din jî êkê bidemirê. Hîro jinik mesa min re dibe wellahî şêxê min qîzê min gul min nake. Ena wî no vê re denkim ê her bi hikmet re bibin hikmet ê bibin. Mîsal yanî. Vana di Ewropa. Ne wî şûrik vêro bikin. Wextê bi edeb û îhtîram mesela edeb û îhtîram me bînê te û kulfetê te hebê û tu ber qiçikê xwe bielmînê ser qiçikê te jî êkê bi edeb û îhtîram êkê te îhtîram kin. Ema wextê me bînê te û kulfetê te îhtîram te nebî qiçikê te jî vê tonî êkê bielmin. Yanî gî didemire, gî diferite, gî derê. Hesbînallah ve nî'mel wekîl bes. Ala kullên Xwedê û Pêxember ji we razî bê, dêkin û sewin zanin, qîzê we ne xercî zeweci, qîzê xwe mezewcînin, heta qîzê we baqil dibe, heta meselen heqê mêrliqî ya zanibê çi ye. Siba êkê herî cem mêrî alem însanî xerîb meselen êkê herî cem mêrî xwe, êkê heqê xwe nizanibê çi bê ye. Rokê qîskik hebî zemanê Pêxember eleyhî selat we selam bavkî gênda hat cem Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem got, Ya Resûlullah sallallahu aleyhî ve sellem qîskik min heye nazewcê. Got ji min re wînin jê re hanîn got yarim tu xêr nazewcê. Got ya Resûlullah sallallahu aleyhî ve sellem hîro ez heqê kulfetî xwe nizanim. Heqê gêndê çi ye, heqê mêrliqî ya çi ye ez nizanim. Ez kê herim cem gênde û ez nizanim xwedanê min ber min neelimandin. Çû ekê herim cem mêrî alemî. Seke çiqasî însanî ki baqil e vê qîza. Fevêro gotin herin ber qîzê xwe bielmînin inî heqê mêr çi ye bi 100% bila bielmin paşê qîzê xwe bidin. Yanî hîro qîzê we xeşîm e tiştekî nizanê wan dizewcînin bi sewalekê du sale seke mişkile çêbîn talaq çêbîn mêrî xwe berdo mêr çav berdo mesela jinik din hanî zewicî yo dijin dibe yo jinê xwe dêlê yo çavê xwe dikeve jin û xêr e manê çi? Sûc li Xwedan û ber qiçikê xwe û ewlodê xwe edeb û îhtîram naelmînin, ehlaq ber qiçikê xwe naelmînin. Vê tonî dêlin. Lawî xwe çi kir ê bike ê bibe zirar tene bilo bike. Qîzê gênde çi kir bilo bike. Ber qiçikê xwe li me bielmîn ya axî hefsolî bî bê li me bielmînin. Şer bilo dînin serê xwe edeb û îhtîram ehlaqê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ber wana bielmînin. Heta sibo bi zewicîn se çû cem însanî xerîb zanibin heqê mêr bidin manê mişkile bil musteqbel çênebin. We vê tiştî ber jin bi qîzê xwe we neelimand, ber ewlodê xwe we neelimand, sibe win kê pişman bibin, hew jî ê kê pişman bibin ser vê zewaci. Welîzelêk her tiştikî edebê xwe hebe, gerek hebe, îhtîram hebe, tewadu hebe, ehloq hebe, ehemmi şî tirsî ji Xwedê Rebbilalemîn ê kê hebe. Xwedê Rebbilalemîn me îslah kê û we jî û ummeto Muhammed gî sallallahu aleyhi ve sellem. وإن أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل المحبة والمودة بين الزوج والزوجة والأولاد يا رب العالمين. خدي ما إصلاحك وأمته محمد جي صلى الله عليه وسلم ومحبة ومودة إن شاء الله نوف دلما وكل فاطمة وقشكيمة وأولادما بك يا رب العالمين. و چه هم و چم قسوات و چه ویچتی های ویچتی سرمه های هر ان شاء الله وانا دولتی اوروبا او غیر اوروبا نفسي وان رعت رعت والله رعت كي مرو دندكن دبين نفسي ما رعت الشيخ من. الناحية الاجتماعية نكون نهار جم كاسي تم المولدو مثلا دارن دخي تنتين مثلا مول تم المولدو انسان واكيد دبين مثلا مشكلة فيرو تشي دبي نكون دانكي نكون ايشو بكي تمي قحرية تمي بهم تمي بغم. نصيحة لوجه الله تعالى قرآن بخينان رقية شرعية في خينان مولي خودو. لميكن اوف دوس كن في تشتي اي جواهري ملل اي جواهري خودي جوار روزيبه في وقتي جماعة دربوس دبي وداري. خدي اكيج ما برسكي حد ساعتك جعمري ما دو تشو. خدي اكيج ما برسكي روي قيوماتي. حد ايشك ام دكن اكيج ما برسكي روي قيوماتي. ديني خو هندو ماكن لمي خو هندو ماكن. روجي جيتي روجي خوجي. بقرن توبات كن استغفار كن. رب العالمين أرحم الراحمين رب العالمين غفور رحيم. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed wa aleyhi ve sellem. Xakê min sekit titûnî pê derdikeve vê menzero ser ser qot û sîngê te xwey tê û menzerê te dê derdikeve ûa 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 nefsê xwe yanî nefsê xwe sitora ke tiştî bi sitora li pê kin xwe ke. Xwedê ji te rozî be sikinandin ber destê Xwedê heye. Xwedê me werê rehmê we jî ummeta Muhemmedî sallallahu teala aleyhi we sellem ji vîr mekin îştîrak kin qenotê me û belo bikin. Xwedê gî îslah ke înşaellah ya Rabbil alemîn Allahumma amîn. Subhanak Allahumma we bihamdik we la ilahe illa ente aleyke tewekkeltu we ileyke enebt. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem velhamdülillahi Rabbil alemin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.